Hejmara qurbaniyên erdhejîna Sûriyê zêdetirî 1500 kuştî û nêzîkî 4000 birîndar bû. Berevaniya Sivîl a Sûriyê Quwezil Beyda da zanîn ku hejmara qurbaniyên Bakurê Rojavayê Sûriyê û Efrîna Rojavayê Kurdistanê di zêdebûnê de ye û gelek xelk di bin balexaneyên herifî de mane û gihiştin bi wan hinek zehmet e. Zêdetirî 210 balexaneyan bi şêweyeke temamî herifîne û 520 balexaneyê din bi şêweyeke beşekî herifîne û parçene ji wan herifîne û bi hezaran ji balexaneyan dirayne û ziyan gihiştîne wan. Ji aliyê xwe ve Wezareta Tenduristiya Rijêma Esed jî da zanîn ku hejmara kuştiyan nêzîkî 700 kesî bûye û birîndar nêzîkî 1500 kesî bûne li parêzgehên Laziqiyê û Heleb û Hemayê û Tartûsê ango navçeyên di bin kontrola rijêmê de. Duh roja Duşemê serê sibehê erdhejînekê li Tirkiyeyê ji aliyê Bakurê Kurdistanê ve û li Sûriyê û herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi hêza 7.7 pile li ser pîvana Richter rû da û piştî wê çend demjimêran erdhejîneke din bi pileya 7.6 dubare bû û gelek ziyan di can û cesed û mal û milkan de li her du welatan li paş xwe bi cih hiştin û bi dehê hezaran xelk li Tirkiye û Sûriyê di sir û seqemê de bê cih û war û mal ne. Di nava qurbaniyên Bakurê Kurdistanê de heta niha li gor amara bi dest Kanala Azadiya Rojavayê Kurdistanê ar ketiye, 14 kes ji penaberên Kobanê ku li Tirkiyê dimînin qurbaniyê wê erdhejînê ne û hejmarek ji wan bê ser û şûn in. Ji xwe talanî û malwêranî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye û bi taybetî li her du nahiye û bajarokên Cindêrsê û Şiyê ku bi dehan balaxane herifîne û bi sedan kuştî û bi hezaran birîndar û kesên bê ser û şûn di bin balaxaneyên herifî de hene. Ji aliyê xwe ve Rêxistina Tenduristiya Cîhanî di daxuyaniyekê de ragihandibû ku pêşbînî tê kirin hejmara qurbaniyên erdhejîna Sûriyê û Tirkiyê 8 carî hinde zêdetir bibin. Rêveberiya Hawarçûnê li Ofîsa Ewropî ya Rêxistina Tenduristiya Cîhanî got jî eger heye herfandina balaxaneyan li Tirkiye û Sûriyê zêdetir dibibin, dê 8 carî vê herfandinê bibin. Erdhejîn li Tirkiyê zêdetir li navçeyên Bakurê Kurdistanê ye û piraniya qurbaniyan ji Kurdên Bakurê Kurdistanê ye û li Sûriyê jî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê her du nahiyeyê Şiyê û Cindêrsê bêtir erdhejîn rû daye. Lêgerîn di nava balaxaneyên herifî de ji duh ve berdewam e û xelk hinek bi sax ji bin balaxaneyan tên derxistin û hinek bi mirî tên derxistin. Rewş li Rojavayê Kurdistanê, li herêma Efrînê û li Bakurê Kurdistanê karesatekî rastî ye. Ji aliyê xwe ve Serokê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Kurdistanê yekser saziyên Kurdistanê û hikûmet kire haleta amadekariyê û çendîn corên alîkariyên pizîşkî û ambulans û xizmetguzarî şandin Bakurê Kurdistanê tawa ku bikarin alîkariyan bigihînin Bakur û Rojavayê Kurdistanê û alîkariya wan bikin.